Pasaja Mehmet Xan Aku di navçeya Sura Diyarbekirê de ye 6 salin mazûvaniya esnafên Diyarbekir ên ku hostetiya karên destan dike. Ev pasaja ku not dikanan dihewîne ji aliyê dewletê ve di sala 2017 de hatiye kirîn û niha jî daxwaz ji esnafên pasajê tê kirin ku pasajê xalî bikin. Di vê pasajê de hosteyên pêlavan, berber, hosteyên tizbiyan, hosteyên kurtanan, zêringer, hosteyên kulavan bi salanin hewl didin pîşeyên xwe yên dibin xetereya nemanê de ne bidin jiyandin. Esnafên ku bi salanin di vê pasajê de nanê debara xwe bi dest dixin dibêjin ew li bendêne ku çareseriyek ji bo wan were peyda kirin. 5 sale jî li vê me 30 sale jî ustatî dikim, îmalat dikim, bi sade destat çê dikim. Ez ji vê dibêm bira viya zanibê jî özellikle bira Diyarbekirê kî yönetmiş dike bira viya zanibên gava vê pasajê were girtin ez ê vî tikanê bigirim. Ez daha vî işê nakim. Ez 53 sala di vî kuçê de me. 30 salê min di vî nava vî pasajê de derbas bû, 23 sal di vî nava vî bursaxana kevin de. Li vir de re ez esnafim. Ev pandemî olayî heye li ortê. Millet ji xwe îş nake. Em serê sibê vedikin ê varê digirin. Em nanê xwe dernaxin. Eger ê min şexsê min emeklî meheşê min tune bez perîşanim. Esnaf dibêjin di serdema pandemiyê de ji xwe karê wan wekî berê nabe û di ser de jî ji kargeha xwe bibin dê êdî nekaribin cihek jî ji xwe re peyda bikin. Derbarê mijarê de berdevke esnafên pasaja Mehmet Xan Mesûd Azîzoğlu dide zanîn ku wan li gel parêzgarê Diyarbekir jî hevdîtin kiriye lê nekarîne encameke erenî bi dest bixin. Devletin ihtiyacı olmamasına rağmen kamulaştırılmış. Bêyî ku pêdiviya dewletê pê hebe, ev pasaj aliyê dewletê de hat kirîn. Di vê kuçeyê de jî ji bilî vê derê derek din ji dewletê re nehatiye firotin. Ev pasaj di pêşiya çi projeyekî de jî neasteng e. Piştî ku dewletê ev derkiriye jî me hemû kireyên xwe dane. Em dixwazin an kirêdariya me bidome an jî bifroşin me lê dewlet vê yekê qebûl nake. Vê zivistanê û di ser de jî pandemî heye em derkevin jî em nizanin em ê çi bikin. Niha di pasajê de heftê esnaf wek embar û hilberînxane karê xwe didomînin û hat zanîn ku bi awayeke fermî hişyarî ji esnafan re hatiye şandin divê di nava 15 rojan de dikanên xwe vala bikin û ji bo çavderîkirina pêvajoya valakirinê biryar hatiye dayîn ku ji aliyê jûra pişesazî û bazirganiya Diyarbekir û yekîtiya jûrên esnafên Diyarbekir ve lijneyeke hevpar were avakirin. Lê esnaf dibêjin ew derbikevin jî nikarin cihek din ji xwe re peyda bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.